Ev kî ye? Jinikek pir xweşik dipeyive. Mîna Kurdanê ye. Xaltîkê? Na na na. Wow, çima xweşik e. Hela ka derkevin ser xwe biwezînîn. Sê roj jin da, sê roj. Na na ana ana. Niha niha. Xaltî hela ka derkev. Xwe bawer be. Wê dizê pîzayê jî derkeve. Hela ka derkev. Henê xwe bihecînim. Hadi. Hadi. 85. Gece ez 5 kîlo zêde bûme. Hîvê tu nizanê diyetê bike. Gece diyet li gor dîsîplîn dixwaze tu zanî. Bismillahirrahmanirrahim. Bi nikî derkevin. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. No, wala not, wala min dî not. Wala tu not kîlo. Kuro, ew çima wisa bû? Xirabiye, miştera got xirabiye. Qey ew diyetisyen nizanin, nizanin diyetê bidin. Ma ew çi gotin me wî kir? Erê. Erê we dilê wan nehişt, we hemû tişt xwe lomon. Em li gor wan tevgerin. Ya ka dev jê berdin. Em ji xwe re disê pîzayê dinê jî nexwazin. Bixwaze em sibê dest bikin. Lê berê wî ji diva em kalorî xerc dikin. Ka govendekî bigirin ez jî pîza bixwazim ji we re. Hêvî, ez hamburger dixwazim. Kartol jî hebe. Bo diya xwe kartol û hamburgerek. Tamam. Em ê sibê xwe zayîf kene. Erê, erê.